Dest pê bikim. Em di destpêkê de li bajarê Silêmaniyê bi xêrhatina Wezîrê Berevanî yê Kantona Cizîrê Rojavayê Kurdistanê Birêz Ebdulkerîm Serûxan dikin. Her wiha hatina wî cihê girîngiyekî mezin bû ku çû Ewropa tevgerek li Ewropa yê dîplomasî û yê siyasî bi kar anî û dikarîbû carekê dikir vegerê ji bo Kurdistanê. Ji ber wê yekê em dixwazin hinek pirsên me hene wekû malpera POK Media em dixwazin pirsyarên xwe ji birêz Ebdulkerîm Serûxan bikin ka rewşa dawiyê çawa dinirxînê, rewşa berevanî li Rojavayê Kurdistanê li her sê kantonan û taybet li Kobanê çawa dinirxînê. Hûn bi xêr hatin mamoste. Spas bê em spasiya we dikin. Mamoste rewşa giştî hûn çawa dinirxînin li Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî jî Rojavayê Kurdistanê derbasî pêngavekî nû dibe bi Kobanê re. Yanî em dikarin vê bêjin berî Kobanê rewşek bû û piştî Kobanê rewşekî dî ye. Merhalek berî Kobanê, merhala piştî Kobanê. Yanî di Rojava de Kobanê bû nuqta hasim. Di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de nuqta hasim di hemû hêla de, di bi taybet jî di hêla guhertinên ku di Rojhilata Navîn de têne kirin, guhertinên ku di Sûriya de têne kirin û ji bilî wê jî çareseriya ku di Rojavayê Kurdistanê de tê kirin. Yanî em dikarin bi vî alî îdî lê mezînin. Kobanê xwedî vê bandorê bû. Niha rewş ji berê bêhtir zelaltir dibe. Nîzîkatiyên ku her kesî berê ji Kurda re dikirin, ji rêxistinên Kurda re dikirin, îro ne ew nîzîkatî ne. Yanî nîzîkatî hatine guhertin bêhtirî xwe bi aliyê îcabî de yanî bi aliyê başbûnê de hatine kirin, nerxandinên vî rengî ne. Yanî PYD, partiyên ê di Rêveberiya Xweser ya Demokratîk de, YPG, YPJ, civaka gelê Kurd, civaka netewî di Rojava de, pêkhatiyên herêmê, ev hemû di vê pêvajoya piştî Kobanê de, Kobanê re nîzîkatîkî cida êdî hate çêkirin. Dikarin bêjin şoreşekî serkeftî encamê şoreşa nozdehê Tîrmê di Kobanê de êdî hate diyarkirin. Nimûna çareseriyê ya ku di Rojava de hatî çêkirin, di Sûriye de bi giştî jî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya ku hate çêkirin. Ya ku hemû netewên Rojava Pêkhatiyên herêma ê ku tevlî bûn. Di dawî de jî qanûnê ku hatî dayîn ê erkê parastinê, erkê xweparastinê qanûna wê kuxtê ku hat dayîn û îro jî di pratîkê de di emelî pêk tê. Ev delîlekî ku ev civaka Rojava êdî hemû têgihiştiye wê pêvajoya nû bi pêvajoya Gerek êdî gelê Rojava ew bi xwe bi xwe parastina xwe bike, ew bi xwe bi xwe barevaniya xwe bike, ew nema li benda kesekî bê were jê re parastinê bike. Kete pêvajoyekî vî rengî de ev bi serê xwe êdî bê serkeftinekî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Bi serê xwe dibê merhelekî nû ji bo Rojava. Baş e mamoste, ser meselê erkên te behs kir, erkên vayê ku her kes xwe biparêzê. Bi awayekî dîke em dibînin tê behskirin. Yanî dibêjin ji ber wê qanûnê, wê yasayê gelek gênc reviyane, gênc nemane, hawar dikin, qêrî dikin. Ev enê bi taybet hinek ji biraderên me ê aliyê Encûmena Niştimanî Kurdê Sûriyê hinek partî dibêjin bi vê awayî PYD û TEV-DEM'ê hinek yasayên xalên girîng ê rêkeftina Duhokê binpê kirine. Gelo hûn wekû Wezîrê Berevanî hûn çawa dibêjin, hûn çawa dinirxînin vê tiştî û gelo yanî eva hûn nabînin yanî eger bû bihanayek ji Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê ku bi xwe di nav xwe de muşkilê wan heye niha bi wê niqtê yanî ew bikin li hember aliyê din tev bigerin. Niha pirsa te pir aliyê wê hene yanî. Hema me ji aliyê dawî em ê ji wêna pê de werin ji ber ku êdî mijar tev ku dikeve kûratiya wê de. Niha ji bo yasaya xweparastinê ne piştî hevpeymana Duhokê hatiye derxistin. Hevpeymana Duhokê di vê heyva diha de bû, tariya heyva diha bû hevpeymana Duhokê hat çêkirin. Ema yasaya erkê xweparastinê di heyva Temûzê de bû, Tîrmêhê de heyva hefta de hatiye çêkirin ev qanûn. Di heyva hefta de hatiye derxistin, qanûn darî çav e ji wextê ku ji encûmanê derketî encûmana qanûnsaz tê de dibêje ev qanûn dikeve pratîkê ji roja ku hate elankirin yanî sêzdehê meha hefta 2014 Ti girêdana xwe bi rêkeftinê Duhokê bîne. Ti îşê xwe bi rêkeftina Duhokê re tune yanî sêzdehê meha hefta derketî ji wê hinganê ve ketiye pratîkê de emelî yanî heta ku me navendê xwe yê erkê parastinê çêkirin heta me kampê xwe yê perwerdekirina leşkerî me hazir kirin Heta ku malzemeyê ji wan re lazim bûn me peyde kirin, heta mamûr, muwezifê ku di wa di wa navenda de êdî îş bikin me ew peyde kirin, heta me hinek qanûnê emelî, pratîkî me çêkirin, heta me defter xidmê wa çêkirin. Ev meselê teknîkî heta me hazirî kirin, em gihiştin heta yekê heyva yazdeha. Yanî berê ev qanûn heye, ne piştî rêkeftina Duhokê. Rêkeftina Duhokê niha bû hatiye çêkirin, qanûn jî berê heye. Heger hinek bêjin na wela ne bi vî rengî ye, ji bo rêkeftina Duhokê ye, ê ber werin daxuyaniyê rêxistinên xwe. Ê Meclis el-Wetenî el-Kurdî wextê daxuyanî derxistin, gotin ev çi qanûn e derketiye. Hê berî rêkeftina Duhokê daxuyaniyê wilo derxistin li hemberî wê qanûnê. Demekî berê heye. Ne nû e. Ê carê ev ê na bikine behana wela ji bo vê rêkeftina Duhokê bin pê bikin qanûnekî wilo derxistine tiştekî ne rast e. Ev lê wilo zîvrandinekî siyasî ye ji wana re. Zîvrandina siyasî çawa ye? Ji ber Di Encûmena Niştîmanî Kurdî bi hevdû re ne yek in. Ew pirsgirêka navxwe çareser nekirin, nikarîbûn 12 endama zû bi zû derxin heta îro jî ew pirsgirêk dewam e. Ê vê yekê wê çawa ji milet re bê bi nexuyakirin wê bê wela sûcê me ye em nikarin derxin. Ji xwe yê pirsgirêkine piçûçik derxin wek vê mesela rêkeftina Duhokê bêje arkê bi xweparastinê bû sebeb nehişt em bibin yek. Pê milet were xapandin. Yanî ev vî rengî dibêje. Ama nuqta di dua ji bo erkê xwe parastinê di herêmê de sebebê xwe çi bû? Û çima ev qasî rêxistinê siyasî bi taybet jî hinek partiyê encûmanê neştimaniya Kurdî li hemberî wê disekinin. Niha tu werê Rojava tu temaşe bikê di Rojava de du çand hene, du çand. Çanda berxwedaniyê heye, çanda xweparastinê heye û çanda teslîmkariyê û îrada xwe teslîmî xeyrî xwe bike. Ev çand hene. Du çand in. Dev ji partiya ber de yanî ez nebêjim wela ev mişkila vê partiyê û ev ya vê partiyê û ev ya vê partiyê. Dev ji wê dinya alîkî. Ema meseleyê seqafeta ku li Rojava de heyî. Seqafeta berxwedaniyê û xweparastinê heye ya ku bêje wela ez îrada xwe teslîm nakim û seqafeta dî ji canibê dî temsîl dike yê ku xwe spartiya îtîlafê, xwe spartiya herêmê, xwe spartiya derve, xwe spartiya rêkê hinek kesê dî wa birêve bibin û xwe bê îrade danexuyakirin bêhêz ew seqafet heye. Vê carê ev gel maye di navbera va her du seqafa de lê ema gelê Rojava çanda berxwedanê ji xwe re dihilbijêrê. Wê dike. Çima? Mesela di Kobanê de serkeftin çêbûn, keta roja 75 de li ber xwe didê. Bi tenê ketina roja 75 de bi xwe ber xwe serkeftinekî pir mezin e. Ev ê ne yek. Çima di Reqa de, çima Dêra Zorê, çima li Mûsilê, çima li Şingalê, li va qadeva re binkeftin çêbûn. Çima? Çima ji destê bajarê mezin û artêş û qewet û hebû hemû ji destê wana çûn, hêzê ku hey ji destê wa çûn. Ji ber ew çand nebû, ew çanda xwe parastinê nebû. Lê ema Kobanê ev çand heye. Em dixwazin vî miletî fêrî vê çandê bikin. Lê ema vana ji ber ku ditirsin ev milet êdî bibe xwedî îrade, êdî bêje ez qebûl nakim ji nerastiyê re, bêje divê pêşeroja min vî rengê bê, ew pêşeroja xwe êdî bidê diyarkirin, ji vê ditirsin. Ji sîstema demokrasiyetê ditirsin. Dixwazin ew sîstem êdî nerûnê. Di heman nêzîk bûna mijarê ku we de jî ku hûn wekû wezîrê berevanî ne, Hinek biraderên me ê Encûmenê Niştimanî Kurd Sûriyê dibêjin ji bo Kobanê me hêz hazir kiriye hema YPG nêlê em herin. Dibê eger hûn werin jî gerek di bin ala me de bê. Gelo ev hûn çawa dinirxînin? Yanî em bêjin wekû me bîst yanî. Ew behsî hêzekî dikin, ew hêza yê Koalisyona Sûrî ye. Ew hêza jî bi navê Îslamî ne ez bawer dikim hinek ketîbê Ehfad Resûl û tiştî we. Evno jî wan çawa dikin yanî yanî em bêjin eger Artêşa Azad li wir ê ku em dibîsin di bin ala YPG'ê de ye. Pêşmerge hatin di bin ala YPG'ê de yanî karê xwe birêve dibin. Fe çima yanî ev biraderana yanî wan nadin qenaetkirin wan ku ew jî wekû YPG em bêjin pêşmerge çawa bi YPG re kar dike, Artêşa Azad çawa pê re kar dike, em bêjin Cebhetul Ekrad çawa pê re kar dike. Yanî çima qenaeta wan nikarin qenaet bi vê biraderana bikin yanî ez dibêjim yanî gelo zeîftî ji aliyê we de ye wan nikarin qenaet wan bikin lê gelo tiştên din hene em dixwazin nas bikin. Ew tiştine din hene. Hema yek kurd tiştine din hene ne ku em nikarin qenaet bidin. Ha meseleyê Kobanê Kobanê bajarekî di şer de ye. Di şerekî giran de ye yanî bêjin nebê şerekî pir giran e. Yanî her kesî xwest werê alîkarî ji bo Kobanê bike. Ji Bakurî Kurdistanê bi hezara gênc hatin xort hatin, jin hatin tevlî şerê Kobanê bûn û negotin gereke em ala xwe ya Bakurî Kurdistanê yan jê ya pkk yan jê ya Tevgera Civaka Demokrata Bakur yan jê ya BDP em hildin. Tiştekî wilo negotin. Hatin berevanî kirin û di Kobanê de şer dikin. Gotin ev Kobanê têk diçe erkê xwe dikin yanî. Pêşmerge ê ku sîlah anîn û hatin 150 pêşmerge hatin negotin wala ev çima YPG rêveberiya herêmê dike. YPG ji berê de di wê de de şer dike. Coğrafya wê na baş nas kiriye. Her tiştê wê dizanê, usûlê şer nazanê. Yê ku xwe isbat kiriye li ber dinyayê tevî ku ew dikarê li hemberî DAIŞ bisekine bi tektîkê xwe, bi mêr û mêrxasiya xwe, bi îrada xwe, bi her tiştê xwe. Ê pêşmerge jî hat qebûl dikê vêna ke di bin mesela YPG wana de rêveberiyekê heremî dikê vêna. Cêşê Hur jî vê Cêşê Hur jî evê nake qebûl kirê Artêşa Azad. Çima encûmenê bêjê bêna wala go ne ala min bê û ne di bin navê Encûmena Neştîmanî Kurdî de ez werim ez tê de bikim ez nakim. Ew delêlê nekirinê ne. Yanî heger hêzekî wana hebana wê hatiba kirbana ev gotin nedikirin. Lê em ji ber ku hêz nîne ji xwe yê bahanekî derxî ji bo bêwela min ji bo vêna nekiriye. Bahane ev ne. Kanî digotin 10,000 pêşmergê me ê Rojava wa li Başûr xwe perwerde dikin. Kanî me dît ji 10,000 re hatine 4,000 re. Me dît partiyên encûmanê, Partiyê Îtîhad Siyasî hemû digot hêzên me ya eskerî hene di roja di Başûr de xwe perwerde dikin. Car carna daxuyanî li dijî dan di meselê siyasî de ji ber daxuyanî hat tim û daîm tenaqudî derdikeve. Ê digot wela îme me hêzê eskerî nîne yanî em herin şer bikin. Lê em wextê ku pêşmerge derbasî Kobanê bû, Artêşa Azad derbasî Kobanê bû, evana ku hele hêde firsata ji me re em jî herine Kobanê. Dekan bêjne wana ji bo ku rê bidine me, ê em ê ji wan re bêjin divê di alema di bin ala me de bê, di bin navê Meclisul Wetanî de bê, ew ê jî bêjin na me bêvava wana nehişt yanî. Mana xwe esker tune ne. Yanî yê ku werê berevaniyê bike heceta naderxê. Ez mîsaleke biçûk bênim. Malek got bişewtê mala cîranekî te, tu herê agirê wê malê bitefênî, tu ji wê malê re nabêjê wela ez ê êm piştî got mitefan, ez şîrikê te û metbexê me û va min tu xilas kirî û te re medê ne îdî tê elemeke min yan tê tiştekî min bi xaniyê xwe vekê, min bi te re xilas kiriye. Ez ê di bin siha wê elema xwe de. Ev ne exlaqê parastinê ye, ev ne exlaqê xilaskirina milet e, ev exlaq nîne ev ne ev tiştekî ku bahaneya ku tu nekê yanî. Yanî çi ma yê ku di Kobanê de niha şer dikin YPG, YPJ qey dibê em di bin siha Meclis li Xerb Kurdistan de em şer dikin. Dibêjin em di bin siha Encûmena Gelê Rojavayê Kurdistanê em şer dikin. Gotin em tiştekî lo. Na YPG ye hêzê parastina gel in. Ew gel kî dibê bere bibê Ereb be, Misiryan e, Kurd e, hevalê hizban e, kî ne îşê me pê nîne, miletê me ye, em berevaniyê dikin yanî. Hûn gotin wekû ke em agahdar in, ew ala ji aliyê her du encûmena ve hat pesendkirin. Dema ku Kongra Meclisa Eskerî çêbû, birêz Ehmed Silêman bi xwe jî tê de wekû destaya bilind tê de hazir bûbû û gelek endamên sekreterên partiyên din tê de hazir bûbûn. Wan bi xwe rengê zer pêşniyar kiribû. Wekû em agahdar in yanî ew aleyê ku niha YPG'ê ew qebûl nakin ji aliyê wan de hat pêşniyarkirin yanî bi we rengî. Her du encûmanan li hev kiribûn li ser wê aleyê. Gelo çima niha wê alê qebûl nakin? Ez. Ser vê ya ku te behs kirî jî ez tiştekî dî bêjim niha. Di wextekî ku YPG û YPJ bû mijara dinyayê ya sereke di dinyayê de îro. Medîne rojnamevana dinyayê, raya giştî ya dinyayê bi şev û roj Tê kûjan deqê te divekê kûjan ragihandinê li ser YPG û YPJ mija ser Kobanê ye. Cilê YPG û YPJ bûne modêl di Ewropa de, bûne marka di Ewropa de. Hemleyê ku Amerîkî dest pê dikin îdî Ewropa û Amerîka û her kes bi YPG bi rêz nîzîk dibe, çalakiyên ku YPG dike, barevaniya ku YPG dike, di wextekî ku encûmenekî ne hêzekî wî ya eskerî, ne siyasî ser erdê karekî dike, ne tenê, tenê em dibêjin gelê me ne bere wilo li paş nemînin, em bêjin em bi hevdû re têkiliya çê bikin, em vê dibêjin, tên bêjê wela ez YPG di bin alawê de qebûl nakim, qey te çî xwe bi ji YPG baştirî yanî? Eksî wê gereke tu rabê rûnê tu serê xwe ji wê alê re bitewînê. Em hemû deyndarê wê alê ne. Ew ala ku me di bin siha wê de niha em parîk nan dixwin, em siyasetekê dikin, em diplomasiyetekê dikin, em dikarin herin bazara bi dijminan re bikin, em dikarin herin deriyê diplomasî êdî ji me re divebin bi xêra wê ala YPG û YPJ ye. Ew xort û keçê ku 24 saetan li di mewziya de ne parastina wî dikin. Heger ew YPG û YPJ nebene ev encûmana neştimanî jî Nikarîbû herê deverekê de têkiliyekî siyasî diplomasî jî bike. Ema bi vî rengî ye rastî yanî. Mamoste derbarê kampînek heye li Amerîka dest pê kiriye, kampînek piştgiriya YPG'ê, spas ji bo YPG'ê, kampînek bi vê rengî ji aliyê hinek rewşenbîr û jineke Amerîkî ve wek ez zanim navê Jessica ye, navekî hana ye. Va kampînê gelek fere dibe roj bi rojê. Hemû kes piştgirî xwe bo YPG'ê nîşan dike. Gelo win çi dibêjin? Win wekû wezîrê berevanî yanê va kesên Amerîkî va kara dest pê kirine ke navê YPG'ê bi taybet yanê ev kampîna Nirîna we û hûn çawa dinirxînin û ji wan re nameya we çi ye ji wê kampînê re û xwedî kampînê? Niha ji bo kampanya ku li Amerîka de hatî çêkirin û jina Amerîkî wana çêkirî û hin kesayetî dî jî bi wa re em spasiya we dikin yanî bi rastî jî cihê rêzê ye, hurmetê ye. Pir devera de xort ji Amerîka, ji Ewropa hatin tevlî refê YPG'ê bûn himberî DAIŞ şer dikin, helwesta xwe bi vî rengê şer didine xuya kirin. Ema beramberî wê jî jineke weke vê jina hanakê belkî nikarî rajê werê çekê herî tevlî YPJ û YPG'ê bê şer bike, ema bi kampaniyekî bi vî rengî helwesta xwe dê xuya kirin piştgiriya YPG'ê cihê spasiyê û cihê rêzê ye. Hemlekî serkeftî ye. Ne poşman e ew jina hanakê. Çima ez vê bêjim yanî? Ji ber ku YPG, YPJ berevaniya wê jinê bi xwe jî dike di Amerîka de. Berevaniya civaka navnetewî dike êdî YPG, YPJ. Heger hinekî mirov di dinyayê de, di nav civaka navnetewî de xwedîrûmet, bi exlaq tev bigerê, wê piştgiriya YPG û YPJ bike. Ji ber ku YPG û YPJ bûne mirtalê zindî ji bo hemû civaka navnetewî di Kobanê de. Dê bûe di pêşiya DAIŞ'ê de nayê ku DAIŞ êdî fera bibe, mezin bibe, DAIŞ'a ku xetera li ser Amerîkiya, li ser Ewropiya, li ser her kesî xeteriya DAIŞ'e ye. Îro YPG û YPJ vê rola hedlîzê. Ji ber wê yekê ev kampanya Kampanyekî pîroz e û her kes jî pê eleqedar e. Em wê la destek dikin. Spas mamoste ewa me yê dawî li derbarê çûndina we yê Ewropa karê we we dest pê kir win di hêlî pêwendiya de win wekû em bêjin berevaniya Rojavayê Kurdistanê a Xweseriya Demokratîk ê her sê kantona Win demê win derin teban bi nûnerê her sê kantona win derin bi navê kantona Cizîrê bes diyar e hevahengiya we heye tensîq heye. Win pêwendî astê pêwendî li gel cîhanê win çawa dibînin pêşkeftin heye nîne pêwendiyê we ê bi taybet aliyê serbazî û berevanî di çi astek de ye ji ber ku îro her sê kantonên me pêwîstî bi wê heye. Yanî ji bo çûna me ya Ewropa Swîsra bû. Di wê dirê de kongrekî Cunêvê hebû li Cunêvê. Ew kongre jî ê rêxistina mirovayî ya Banga Cunêvê, Nîda Cunêv jê digotin. Ejnebî jê dibêjin Cunêva Kol. Ew jî rûniştin li ser sê xala bûn, yanî me berê wê rêxistina mafê mirovan re me îmze kiriye ji bo kesayetên emrê we di bin 18 sala re tevlî refên çekdarî şer nebin, me ew derxistin, me 149 heb derxistin ji nav YPG û YPJ. Xala duwa jî ku me li ser îmze kiribû, mesela tund û tujiya li ser jinê em wêna bi kar neyênin di wextê şera de li Rojava û em li dijî wêne dûr de jî hate naskirin. Di wî aliyê jinê wana de Rojava, YPG û YPJ ji her kesî bêhtir ji banga Cinêvê bi xwe jî pîvanê me ji ê wê zêdetir bûn derheqa aliyê jinê wana de. Me ser vê jî îmze kiribû. Xala siya jî ya ku me li ser îmze kiribû nebikaranîna mayînê tekekes yê ku dideynin pê însan jiyana xwe ji dest din em wa bi kar neyênin. Me ser vê jî îmze kiribû sê xal bûn. Me di heyva heftawa de ser vê na îmze kiribû. Civîn jî ji bo wê nabû ê îmze kirî û ê îmze nekirî. Tiştekî pir giring bû. Em jî wek Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, YPG û YPJ em li gorî pîvanê navnetewî êdî tev digerin. Em li gorî exlaqê navnetewî tev digerin. Em li gorî pîvanên mafê mirova, li gorî pîvanên netewên yekbûyî, em li gorî wê ne tev digerin. Ji ber wê yekê jî hazirbûna me di wê dirê de gelekî giring bû. Di nav hemû rêxistinên ku hazir bûn ê ku bêhtir pê ve girêdayî rêxistina me bû, YPG û YPJ û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bû. Kesayetên tê de hazir bûn, hikûmeta Cinêvê tê de hazir bû, ji Netewên Yekbûyî tê de hazir bûn, ji Yekîtiya Ewropa tê de hazir bûn, berpirsiyarên navnetewî kesayet hatibûn tê de hazir bûn, yanî di asta jor de bûn. Hinek hevdîtin jî êdî li wê dirê me çêkirin ê diplomasî, yanî diketine xizmeta diplomasiyetê de. Me Rojava bi hinek kesa da naskirin, êdî rewşa Rojava di çi astê de ya, çawa jiyan dikin bi wê nehate naskirin. Hinek hevdîtinê canîbî jî hatibûne çêkirin li wir. Yani wan dibînin yani eleqat di Eleqatê me yanî niha baştir dibin, ji berê bi gelekî baştir in. Ji ber ku me pêşî jî got bi rastî Kobanê hêlişt hemû tişt werê guhertin. Yanî dostekî daîmî tune ye di siyasetê de û dijminekî daîmî jî tune ye di siyasetê de. Berjewendîkî daîmî heye. Di vê aliyê de jî her kesî fêm kir û ev heqîqeteke Kobanê, berxwedaniya YPG û YPJ, Projeya Xweseriya Demokratîk heqîqetek e. Êdî her kes li gorî wê nîzîk dibe. Ji bo wê yekê têkiliyê me pir ciha re çêdibin. Yanî hevdîtin têne çêkirin, nîzîkatî hatine baştir bûne, nîzîkatî guhertine di aliyê me de, di aliyê Rojava de. Yanî em karin bêjin ew deriyê ku berê girtî bûn hemû derî îro hatine vekirin. Bangwaziya wê dawî ji bo gelê Kurd, ji bo aliyê siyasî, ji bo ciwanan, gêncan, ji bo parastina li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Yanî ji bo gelê Kurd tevayî bangewaziya me ji xwe ava ye. Yanî her kes êdî li destkeftiyê xwe bibê xwedî. Her kes li hêza xwe ya leşkerî bibê xwedî. Her kes êdî nîzîkatiyê xwe çêbike, çêtir e reşbûnekê, dûrbûnê êdî çêbike. Rojava heqîqetek e, hêzek e, destkeftiyê Kurda çêbûne, rêveberiyek heye, her kes xwe di wê de bibînî. Spas mamoste. Spas xweş bê. Spas. Em jî spasiya we dikin.